پشتی که ناو تاخا کتل بلا سر بسورا ناوچه دیاربکر 13 گلان دا جالی شارداری سوره و هات گوهارتن و صدما گوهارتن چی تلافوز آنگو بلیو کرنا ناو تاخه هاتیان نشاندان جالی خوجی تاخه و بنرازی بون هات پیشوازی کرن. Şimdiye kadar bir yanıt verilmedi. Akademisyen zaningah Dicle u revebre komele perwerdeyî çaksazî çavderî diyerge Profesör Doktor Aziz Yağan Kulataxa kıtıl bilê dimîne jî daxwaznameyekî pêşkêşî şaredariyê kiriye û daxwaza mayîna navê kıtıl bilê kiriye. Geçmişi olan bir isim. Di navê taxê de tu gazincekî me tunebû û ji xwe ev navê hanê jî navekî qedîm e. Berê jî li vê derê bi vî navê gundekî ku 300 kes lê jiyanê hebûye û behs tê kirin ku derên Suryanî û Ermenî jî li vir hebûne. Serokê Meclîsa Şaredariyê û du endamên meclîsê bi hênceta telafûza navê wê Qıtılbilê zehmet e biryara guhertinê dane. Navê lê kirine kêşeya me nîne. Navê Fetîh dikarî bûn bidin taxeke ku nûbê çêkirin jî. Lê navê vê taxê ku pêtê nasîn û wek navnîşan û çandî bi dehan sala berdewam dike ji xwe heye. Loma jî min daxwaz kir ku navê taxa me wek Qıtılbilê berdewam bibîne. Taxa kıtıl bilê ku navê wek taxa Fetîh hatiye guhartin li aliyekî zanîngeha Dicleyê dimîne ku berê gund biye û niha jî zêdetir akademisyen, parlamenter, karsaz û hukûknas lê dimînin. Akademisyen û pispora zanistiyên gel Necda Kaya jî balêkişand ku li vê heremê navê ciyên qedîm bi awayekî kêfî û bêle sebeb tên guhartin. Lê her wargeh û jîngeh dixwe da bi bîranîn çanda nişteciyan dihevîne û loma jî divê wiha bi kêfî û hêsanî nav neyên guhartin. Bir Diyarbakırlı olarak, bir hoca olarak, bir halk bilimci olarak. Ez wek welatiyekî ji bajarê Diyarbekirê, wek akademisyen û zanîsteka gel, bi awayekî kêfî guhartina navên jingehan rast û di cih de nabînim. Divê sedemên zanistî û aqîlane yên guhartina hebin. Li gund, tax û wargehan berhevhatiyên nişteciyan hene ku bi pênaseya wan ciyan hatine tomarkirin û veguhastin. Ji ber ku bi wan nav û jingehan bîrdang peyda dibin jî di nav û têşeya ciyên qedîm her carê bi hêsanî neyên guhartin. Hêjayî gotinê ku bi sedan navên tax, gund, navçe û heta bajarên Bakur hene ku wek fermî hatibin guhartin jî hêjî ji aliyê nişteciyan ve bi navê berê tên pênasekirin û behs kirin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.